Playa germel aliye Belarusê ser sînorê Polandayê nêzîkê sifreye û polîsên Polandî jî li koçberan didin. Jin, zarok û mêr hemû bê cudahiyê birçîne. Avameya ve xwarinê nîne û xwarin jî nîne. Em nizanin heta çi qasî din divê em çaverê bin. Wek dibînî ev ne jiyanek hêja mirovan e. Hindik maye em hemû ji nêza û sermayê bimirin. Polanda hê jî siyaseta hêzê dijî koçberan bikartîne û navçe tê jî polîskiriye. Lê koçber ji polîsên Polandayê serhişktirin. Li ser sînoran rêz bûne û Polanda û welatên din ê Yekîtiya Ewropayê şilejandine. Em roberûyê rewşekê gelekî giran bûne, lê em bersiva vê pêla koçberan a ser sînorên xwe didin. Polanda dibêje di çend hefteyên kêm ên borî de bi hezaran koçberan sînorê wî welatê bezandine lê êdî rê nadin tiştekî wiha. Almanyayê alîkariya xorak û pêdeviyên serekî bo koçberan amade kiriye. Lê hevdem daxwazê ji Yekîtiya Ewropayê dike ku karekî bike ji ber Polanda yan Almanyayê nikarin bi tenê vê yekê çareser bikin. û her wiha dixwaze Yekîtiya Ewropayê li gel wan be bo çareserkirina vê pirsgirêkê. Yekîtiya Ewropayê jî li ser zimanê Seroka Komîsyona Yekîtiyê Ursula von der Leyen daxwaz ji welatên endam kir cezayên nû ser Belarusê ferz bikin û got bikarîna koçberan bo mebestên siyasî nayê qebûl kirin. Saziyên keşûhewayê pêşbînî dikin ku pileyên germa wan cihên koçber lê kom bûne dakeve 6 pile jêr sifrê. Li gor pêşbîniya saziyên ewlekariyê jî tê çaverêkirin ku rewş ber bi têkçûn û aloziyekê zêdetir vebiçe.